Heval Helîma dema we baş be. Konferansa Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jin em pîroz dikin. Her wiha serkeftinê di xebatên we de dixwazin. Dixwazin di destpêkê de wê pirsê bikin. Di demekê de ku gef li ser Rojava û Bakur û Rojhilatî Sûriyê tê xwarin û şaneyên DAIŞ'ê di nava pratîkê de ne ji bona vejandinê, lidarxistina vê konferansê bersiveke çawa di van şaneyan kerem kin em li we guhdar dikin. Dem baş, em hêvîdan hemî temaşevan û hevalên me baş bin. Yekem konferansa çaremîn a Hêza Ewlekariya Hundirîn, Bakur û Rojhilatê Sûrî em li hemî şehîdên me pîroz dikin, li hemî civaka xwe pîroz dikin, her wiha li hemî Sûrî jî viya pîroz dikin. Ev konferans bi keda sala hatiye meşandin. Bi sala jin ked daye, xebat daye, zehmetî dîtiye, heta ku hêza xwe ya ewlekariya hundirîn daye çêkirin. Ji avakirina hêza ewlekariya hundirîn heta dîroka îro ku tê de em konferansa xwe yê çaremîn li dar dixin, ev eveya hemî encamên serkeftinê ye ku vê şoreşê bi dest ya ku vê şoreşê dest pê kiriye û encamê serkeftinê ne eveya. Di van kêliyên ku yan di vê merheleya ku em konferansa xwe li dar dixin. Em hemî dizanin Bakur û Rojhilatê Sûrî ji destpêka ku dest şoreşa xwe kiriye heta roja xwe îro kar û xebatê xwe didê meşandin, êrîşên li ku li ser jî têne kirin bersiva wan êrîşa didê û di nava hundir de jî hêza xwe wekî hêza ewlekariya hundirîn kar û bar û çitê ku jê tê xwezin vêya hemî pêk tênê. Wekî hêza ewlekariya hundirîn ku her du sala em konferansê xwe li dar dixin ji bo ku em karê xwe bêhtir pêş bixin. Zehmetiyên ku me diyan me jiyan kirine em wan zehmetiya çawa hêdî hêdî kêm bikin û em çawa bibine bersiv ji bo civaka xwe wekî hêzekî ewlekariya hundirîn jin em çawa xwedî li jin derkevin. Ev ya îro di îsal de di dîroka îro de dîroka 25 meha nehan ya 2025 an de roja em karin konferansa xwe li dar bixin ji bo ku em bêjin her kesî em hene li vê derê civaka me heye em jî hene parastina vê civakê ji me tê xwestin ewlehiya vê civakê jî ji me tê xwestin wekî jin destpêkê çawa ji erkê me ye ku em hemî jinên di nava civakê de biparêzin. Û bi giştî civakê jê veya biparêzin ev veya ji me tê xwestin. Di encamê vê de jî konferansa me li ser vî esasî ku bi hemî pêkhateyên ku li vê derê jiyan dikin, hemî pêkhateyên ku cihê xwe di hêza ewlekariya hundirî de digirin, bi hemî pêkhateyan li vê derê em kom bûne, em konferansa xwe li dar dixin. Kar û xebatê ku me du sala me dayê meşandin em li vê derê bi hemî hevalên xwe bi hemî pêkhateyên xwe yê ku di nava ewlekariya hundirîn de cih digirin em parve dikin û li gora yê nakê jî nîqaşatên ku pêwîst in têne kirin. Em çawa carekê dî xwe xurt bikin, em çawa xwe bigihên hemî jinên Sûriyê, em çawa parastina jina ya ku sereke ye ji me re ya ku li hemî Bakur û Rojhilatê Sûrî û li Sûrî hemî ji me re pêwîst e em çawa bikin. Belê, heval Helîm ez dixwazim wê yekê jî pirsim ji xalên giring yên ku ji vê sibehê de hûn nîqaşa li ser didin meşandin weke hêzên ewlekariya hundirîn çi ne di nava konferansê we de ku hatin nîqaşkirin? Konferansa me destpêkê bi vekirina yînakê axaftinên axaftina Rêvebertiya Xweser, axaftina Rêvebertiya me a Mulesiqiya Kongra Star, axaftina malbatên şehîda, Wekî dî jî rapora ku du sala kar û xebat tê de hate meşandin, hate xwendin. Wekî dî nîqaşên nîzama daxilî a hundirîn a girêdayî kar û xebatê jin hate nîqaşkirin. Li gora pêwîstiyê me hîna çi heye em li vê nîzamê zêde bikin ji bo ku em daha karîbin bibine bersiv ji civaka xwe re, em daha karîbin rola xwe bilêzin ji bo ku em civaka xwe daha bi ewle jiyan bikin, di nava aramiyekî de were jiyankirin, di nava wekheviyekî de were jiyankirin, di nava ev civak jiyana xwe Hemî berdewam bike di nava rehetiyekî de em vêya jî nîqaş dikin. Çi pêwîstiyê nakê heye em lê zêde bikin em vêya nîqaş dikin. Belê. Rêzdar Helîma Ebûbekir, Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê em te spas dikin ji bona beşdarbûna te. Ser sera ser çava gelek spas.